Dema xweş be hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya weşana me ya zindî re li me temaşe dikin. Xelekeke nû ji bernameya Şoreşên Kurda li gel min ez Xalis Misewer im dest pê dibe. Careke din dembaş. Mijara xeleka me ya vê hefteyê em ê behsa şoreşa Dêrsimê bikin. Bi hêvî min ku hûn sûdê ji hûrguliyên vê şoreşê wergirin. Dêrsim navekî giran e, di dîroka Kurda de giş êş û azerî ye. Dema Dêrsim tê bîra miro, komkujiya Kurda tê bîra miro. A van hikamê Tirka, van serkêşên Tirka çi kirine ji Kurda û çi nekirin. Aneka te her Li Dêrsim, şikeftê Dêrsimê bigere wek carek dijî me got. Şikeftê Dêrsimê tije hestiyê însanê Kurd e. Di wir de giş ser hev di kom kirin û kuştine. Ev aya di ti ne wek dibêjin kurman ti dîna nabire û di tarîxa de ille di wextê Mexoliya de wilo bûye. Ca tiştekî di carek di di tarîx dibêj belkî carekê di cîn di dijî wilo bi carekê cîkî di dwa de. Bes wek Dêrsimê wilo komkujî, wilo zulm, wilo bêexlaqî nebûye. Şoreşa Dêrsimê sala 1936 a de vêket heta 1938 a dûm kir. Kesên Dêrsimê ê vê şoreşê rabûn di ji elewî bûn. Exlebê wan giş elewî bûn. Tirk ji wan re dibêjin Qizlebaş. Qizlebaş yanî xwediyê serê sor, serê wan sor, kumê sor didan serê xwe, ji wan re digotin Qizlebaş. Di em ê bên bêjin bê çawa çêbû ev şoreş. Di salên sihî de, sihiyan de, sî de, wek ered bê fî selasînat, Tirka biryarek derxistin û gotin divê em bêjin ji îro pê ve ev êlên Dêrsimê ê di biriyê de û ê di jê de evana Tirk in. Tişkî wan û Kurdîtiyê bi hevdû tune. Ev Tirk in, ketine nav Kurda de bi Kurdî dipeyivin. A ji xwe dê bine yanî ev asimilasyon e eva ya. Ev ev hevbijartin e. Yanî ev tethîr erqî eva ye wek ereb dibêjin. Navê Dêrsimê bi xwe xeyrandin, guhertin. Di sala 1936 an de navê Dêrsimê kirin Toncilî. Ana jê dibêjin Toncilî. Dêrsim em ê bêjin wateya Dêrsim çi ye? Gelek ji dîrokzana dibêjin Dêrsim ne Dêrsim e. Der sîm. Der yanî deriyê, sîm zîv e, deriyê zîv. Der sîm, deriyê zîv. Hinek bê dêr e. Ew bi xwe der sîm, deriyê zîv. Kurdî ye, deriyê sîv. Sê wîlayet hebûn, wîlayeta Toncilî a Dêrsimê û a Elazığ û a Bîngolê. Evana hersî wîlayet Tirkan nav wan xeyirand, guhertin. Berê nav wan newlo bûn. Di wê salê de generalekî Tirka hebû, jêr digotin General Abdullah Alpdoğan. Abdullah Alpdoğan biryarek derxist, got divê em Dêrsimê çember bikin. Ne kes jê derkeve, ne kes ser rê. Heta em binerin, ya em ê wêna tune bikin û ya em ê hewakî jêr bînin ginima bi ser Kurda diherin. Kirin çemberê de, Hîsarê de. Gotin hûn dû re biryara wan gotin hûn 20,000 tiving nedin me em çemberê ve nakin. Divê hûn 20,000 tiving teslîmî artêşa Tirka bikin, leşkerê Tirka bikin, em ê çemberê vekin. Çima got kanî 20,000 tiving? Ewan hesiban got Kurd karin 20,000 leşker bidin hev û her leşkerek wê tivingek wî hebe. A baş ew e em van tivinga ji van. Leşkerekî çê bibe em bistînin û wê nema karin wê rajin çi tivingê wan vera çend dekevin em ê tivinga ji wan bistînin. Ha Seyîd Riza serokê şoreşê kî bû? Seyîd Rida bû, Seyîd Riza. Seyîd Riza serokê vê şoreşê bû, serêkê şoreşa Dêrsimê bû. Zilamekî bi exlaq, mêrxas, zane, welatparêz. Ji van sîfata pê xweştir tune. Seyîd Riza ev bû. Seyîd Raz de gelekî paybilind bû. Yanî ne xwe ser kesê re nedî bes yanî nefsa xwe de nefsa cem wî pir hêja bû ezîz bû. Û nefsa xwe de kurd didîtin her miletê kurd giş û her yek kurd wek nefsa wî ezîz e cem wî. Seyîd Riza ne hindik bû. Seyîd Riza kurdekî kurd dimesilandin. Kurdê hur, kurdê azad dimesiland. Rabû çawa kir? Ev tişt qebûl nekir Seyîd Riza. Nameyek şand ji General Elpdogan re got ev tiştê tu dikî bêexlaqî ye. Em dibêjin em vê napejirînin, te Dêrsim kirî çemberê vê çemberî vek. We illa wê nav me nexweş bibe. Çi ji destê me bê em ê bikin, tê me bi birçîna bikuje, tê şilo bike ji me. Yanî em ne însan in, tê me bikuje gişa. Em vê qebûl nakin. Rabû cêşa Tirka ew Elb Dogan çi lê vegeran lê vegeran êrîş kir. Êrîş kir deh teyare şandin ser wek bi firqak evê dimeşin mûşat yanî û gelek silahê giran şand ser Seyîd Riza. Seyîd Riza jî di ku de asê bû di çayê Dêrsimê de asê bû gi dora wî jî kişdar in û ketibû nav dara de. Cê wî pir asî bû. Hem dar bûn, dehl bûn, daristan bûn, hem çiya û şikeft bûn. Seyîd Riza haş xwe bû gen û bi zehmetî zora wan dirre. Lê dixwest gi kesên alîkar hebin. Got hesab dikir gi belkî şoreşa wî neri serî. Rabû çawa kir sê kes şandin derve. Şandin derve. Yek jê Nûrî Dêrsimî bû û Kamîran Bedirxan û layê wî hebû jê got Bera Brahîm. Ew jî şand derve got Bera ji me alîkariyê çêkin ji derve. Van Dêrsim û Nûrî Dêrsimî û Kamîran şandin Misirê û Sûriye. Got alîkariyê ji Misirê û Sûriye bixwazin. Kurdê wir bin karin alîkariyê bikin vera bikin, kî bi ereb bin karin alîkariyê bikin ev tirkana dijminê wan in jî. Divê alîkariyê me bikin em ê van mileta kişa ji bin zulma van hukamê tirka derxin. Lê bera Brahîm ew hinek dibê bira bera Brahîm ev kurê Seyid Rida bû. Seyid Riza kurê bera Brahîm kurê Seyid Riza bû. Çawa kir evî Dabitkî tirka û jêr digot Şewket. Şewket nameyek jêr şand got Bera wer cem min tu kurê Seyid Riza yî. Wer ez û tu em ê li hevdû rûnên û em ê tiştna ji hevdû re bêjin bigên helekê her ji bavê xwe re bêj. Got wa feqat em ê vî şerî bisekinînin. Ew bi xwe çavî li fina bû. Maalesef tim kurd wilo tên kuştin û şehîdkirin. Rabû Bera Brahîm çû cem vî Şewket zabitê tirka. Şewket hema giya cem ew girt û cî dikuşt. Bi hovane ew kuşt. Kuştinek hovane. Şehîd ket. Yanî evaya xedir xedir. Evaya di exlaqê insana de divê tune be. Te şandiyî dû bela çiqas dijminê te be, miro vê xedirê dijminê xwe nak. Bigir tê hepsê de bavî re bişîn va layê te ceme çawa bes tî bikuje. Xeniqandin, tiving berdanê, çik hebû her kes hat û ew derba xwe avêtê. Ew bera bi wehşî ye, bi hovane kuştin. Li kîja gundî? Li gundê Deşt. Gundê Deştê hebû. Li wê de got wer wê de ew jî gundê Kurda ye wer wê de ez ê jî bêm û ew eskerê xwe şand got bes bera Brahîm hat wê de Kurê Seyîd Riza ew ê bê mehkema bê tiştek wî bikujin. Kuştin. Ew jî çû. Seyîd Riza wê çi bike? Seyîd Riza bi rastî pir aciz bû ne ser kurê xwe tenê got Kurda gişa wî vî rengî me bikujin. Rabû name şand ji êlê Kurda gişar exlebê bêtirîn êlê Kurda. Ji wan re şand got rabin, dizî tirka rabin, em ê giş bi hev dûr xwe ji vî van zalima xelas kin, em ne şixulê însanan e. Hovan hov in ketin li ser dilê me de. Hov ti carî ne rehmet cem wan heye, ne însanetî cem wan heye û ne heqê qedrê însana cem wan heye. Ge em wilo ji wan re bên wê me yek bi yek bikujin bi hovane wek çawa kurê min kuştin wê me gişa bikujin. Rabin ji ji êla re got. Kîjan êla riza xwe yanî qebûl kir pejirand di êlê serekane hebûn tevlê bûn. Bi nameya Seyid Riza re tevlê bûn. Jêr digotin yek jê êla Hesenan a di Yûsifan. Ev her du êla bi xurtayî tev Seyid Riza bûn. Êlên dî jî tevlî bûn, gelek tevlî Seyid Riza bûn. Seyid Riza xelkê jê hez dikir û dîtin gelo layê wî jî bi vê hovanê kuştin. Hetanî 3000 leşkerê Kurda çêbû. 3000 wê çaxê ne hindik bû, wek ana leşker pir tune bûn. Leşkerê Tirka jî incex bera hindikî ji wan zêdetir bin. 30,000 leşker dan hev. Seyid Riza bi vî leşkerî êrîş kir. Êrîşî kur kir? Êrîşî riya kir, rê û kobrî, cisûra kir û telegrafa kir. Giş tiştê destî giya ev giş demirandin. Tirka çi çi şand? Eskerkî giran anî ser Seyid Riza. Bi erebî ev dibêje feyleq yanî gelek esker e. Bi hezar hezar esker e. Feyleqek leşker şand Seyid Riza. Seyid Riza berxwedan kir. Ew feyleqa nikarîbû zora Seyid Riza bibe. Di cîna di gelek cîna dişkenand. Mêrxasiya Kurda û çiyayê Kurda û daristanê Kurda alî wî kirin. Alî şoreşê kirin. Ev van leşkera tiştek nekir. Yanî ev Tirkman heyîrî, ev leşkerê mezin meşandî û ev Seyid Riza tivingê wî hene û leşkerê wî ne ne yanî eskerê wilo perwerde kirine. Ev çawa ev çawa karin li ber me bisekine va tiştekî ne adî ye. Hetanî Îsmet Înîno bi xwe serokê hikûmetê ew bû reîsê dewletê Îsmet Înîno û Şukrî Kaya wezîrê hundirîn, wezîrê daxiliyê bi ecele hatin cê şoreşê. Bi ecele hatin cê şer. Got Tirk vana da ber xwe wê bigin Stenbolê jî, wê bigin Enqera jî. Çûn cê emeliyata ji bo nav di leşkerê xwe bidin, bêjin van pişta we ne em jî çer de ne eskerê xwe xurt bikin. Rabû çawa kirin biryarek dan Tirka got em ê di nav dara de ne. Em ê dara temama bişewitînin û şewta de ne. Gi me dar şewitandin wê şolê wan zehmet bibe. Bi rastî ew darê dora Dirsimê agir bi wan xistin darek tenê jî neştin. Keşifên hinkî man erda rast ew şoreşvan tev li wilo jî şerê xwe kirin. Şerê xwe kirin bi mêrxasî. Kî gelkî mêrxas derket di wir de? Elîşêr û hevjîna xwe jina xwe Zerîfa Xanim. Zerîfa Xanim jî raştibû tivingê û rext û li kêleka wî sekinîbû. Elîşêr zilamekî pir bi rastî şêr bû. Şêr bû. Ji tiştekî neditirsiya. Ebed digot Kurd naşkên. Em çendek tenê bimînin em ji ber Tirkan narevin. Em ê bi ser kevin û bi rastî jî Elîşêr rabû Tirkan jî dît ke Elîşêr di cîkê de asê bûye û nav di Kurdan de û ev mêrxasiya wî û hevjîna wî jî tenişta wî reştî tivingê û rext li pişta xwe girê dane ev mileta naşkenandin. Çawa kirin ev leşkerê Tirka bi dest bi fena û hîla kirin. Got ge em Elîşêr bi xapandin nekujin, Elîşêr fetih nabe. Elîşêr mustehîlê teslîm bibe ew jina xwe. Rabû çawa kirin rêber hebû. Rêber biraziyê Seyd Rida bû rêber ew jî yanî di nav wan de bû. Rêber xayîn ket. Pere dan rêber biraziyê Seyd Riza bû. Biraziyê Seyd Riza pêr xayîn ket ev vir di mişkila problemek mezin e. Çima? Cê şoreşgêra zane, çek zanibê çiqa çekê wan hene. û di ku de ne û ji sîlahê giran çekê giran di ku de ye û di ku de şer dikin û di ku de kurd hene di vir de problemek mezin Seyîd Dildar çêbû. Bes got me ji te re ji rêber re got tiştekî ji me re neyn nebêj her ji me re Elî Şêr û jina wî bikuj. Elî Şêr û jina wî bikuj me tişkî dijî te navê. Rabû hat cem wan Elî Şêr çolê bû ew jina xwe şer dabûn cê çol bû. Ew xafil kirin Elî Şêr û jina yê her du kuştin. Û serê wan jê kir û bir ji tirkan re. Û jê re negotin eferim ji te re. Biraj du çê du pê dikeniyan. Ew leşkerê tirk pê dikeniyan. Serê wan bir miqabil ne tiştekî. Miqabil ne jê re negotin eferim jî. Hema dibêjin berê yek ji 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 Yemenê hat, hat cem Siltan Ebdulhemîd got çî got yek ji Yemenê hatî dixwaze derbas be. Cem te got bira derbas got çî dayê min got wela min deh leşkerê Rûsî bi vê tivinga xwe kuştin. Ê got efarim. Jêr got efarim û hew vegeriya tiştek neda jê werê min got der mala xwe efarim. Ev jêr negotin efarim jî. Yanî rêber tamsariyayî pê ma xiyanetek pir pîs bû. Kesekî di jî xayîn yanî xiyaneta rêber wek gava me dî cem Şêx Seîd wek Qaso. Çawa xayîn derket, rêber jî eynî wilo bû. Di sala 1930 de dîsa Tirka yeqîn nedikir zoriya Kurda bibin. Tev daristanê şewitandin. Rabû çawa kirin, çûn xwe avêtin Îraniya û Iraqiya. Got werin alî mekin sibe îro bela me ne sibe bela serê we ne jî. Leşker ji me re bişînin werin alî mekin. Sîlah çeka ji me re bişînin. Çek. Ya werin alî mekin yên rê jê çav. Bi rastî jî Îranê û Iraqiya her du alî Tirka kirin. Seyîd Riza got tev ji wilo jî Iraqiya Îranê alî kirin got ne mimkin e em teslîm bin û em azadiya van êlê Kurda vê tev me bûne ev Kurdê mezlûm em Em bi ser nekevin. Got çi wê çaxê jî sermak zehmet dihat û birçîbûn çêbû. Çemberê de bûn. Tevlûlo jî û cêşa tirka êrîş dikir. Lê tevlo jî van şoreşgêrê mêrxasî wek şêra artêşa tirka şikenandin. Yanî revekê reviyan mero ji ber wan fedî dikir. Sîlahê xwe davêtin, kumê xwe davêtin, ritmê xwe davêtin, baz didan nav milet, baz didan xwe veçartin, digiya kû de xwe veçartin, yanî bi îzlalek pî şikestin. Gelekî şikestin Seyid Riza vir di bi ser ket. Lê ev tirkana dîtin ku Seyid Riza teslîm nebû, gelek eskerê wan reviya û kuştin. Eskerê tirkanî mayî di nav kurda de dest bi kuştinê kir. Wan jî ji zarok kuştin û jin kuştin û xixtiyar kuştin û zilamê bê çek kuştin. Yanî ecêbek anîn serê Kurda. Heta ana jî ter çiyayê Dêrsimê carek di jî got, Te şikeftê wan bigere, tê serê Kurda bîne, hestiyê Kurda bîne bi koma. Di vir de teyarçîk hebû, jin bû, navê Sebîha Gokçin ew Gokçin Sebîha. Ev qîza Kemal Atatirk bû, ne qîza wî nî rast bû, wek bêje ereb dê bi tebennî. Qîza wî bû teyarçî bû. Xwe kiribû teyarçî, ew ê na teedak mezin giyan Kurda bi teyara xwe. Êrîş dikir bi heqd, bi wilo, bi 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 hovane teyara xwe êrîş dikir ser zaroka, ser jina, ser çi. Ewî Sebîha gelek ziyan giyan Kurda ana metarê Stenbolê. Aliyê Asya bi navê wê lê kirine. Navê Sebîha. Yanî jin e. Jin e gerek dilê te hinkî bi rehm e. Tu diri zaroka dikujî. Ev çi hovanî ye ev a? Jê pirsîn wê jî pesnê xwe dida. Digot min jî ana berî piştî xelas bû. Min jî îştîrak kir di şerê Dêrsim de. Ê got te çi kir? Dîgir şaştî kir wê bêvê min bêjim gelek kuştin. Dey nekir cewaba kesî neda. Nema da. Zanî bi hovane kiriyê. Hetanî ino kesên Tirk dilbirehm hebûn wek wek qaidekî qaidê feyleqek Tirka serkêşek feyleq Tirka navî na Tewfîq Paşa bû. Tewfîq Paşa got axî ê ev ji min re nabe. Ez nehatim zaroka û jina û yextiyara bikujim. Îstîfa kir, wek tirk dibêjin, îstîqala xwe da. Got ez nikarim zaroka bikujim. Çi min tê bera bê. Rabû cî di şandin dû. Şandin dû anîn Enqera û mehkeme kirin. Mehkeme kirin ma wilo dev jê berdan heta nîka dawî. Ew kûy de bû Tewfîq li Erdirom bû, li Erzirom bû. Cê şawî wê de bû. Îstîqala xwe da û hat malê. Hat bes birin tehqîqê. Ew ji mensibê wî jî xistin, ji ritba wî jî xistin. Yanî êşandin. Çima ev kes xwedî wijdan bû, însanî bû. Got ez vî tiştê qebûl nakim. Kurda çima cêşa tirka şikenandin hingî tevlê bûn. Hetanî bi cotkara tev şoreşê bi heta şivana yanî ê pez xwedî dikin. Giş tev şoreşê bûn. Kes li mala xwe neman. Tirk şikenandin. Bi mêrxasî tirk şikenandin. Lê xiyanetek di çêbû, yek kesek hebû navê Xidiro bû, Xidir. Ewî Xidir jî xiyanetek bir. Xiyanetek bi cî anî, çawa kir? Serokê êlekê, êla Bextiyarî, navî Şahîn Axa bû. Ev Xidir ew kuşt. Bi xiyanet ew kuşt. Ev jî tev li reşa Şêx Seîd bibû, bi xurtayî. Şahîn Axa gelekî xurt bû şoreşê de, Xidir kurd bû, ew jî bi xiyanetî ew kuşt. Çû xwe pê nêzîkî wî xwe giyandê û ew jî kuşt. Şikeftê me got ji şikeftê ana hîn jî hestiyê kurda tê de ne. Şikefta Kotoz Îldax di newala Îskor de li wir marûf e. Ter wê şikeftê tê binere tê Yanî wê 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 nefsîyen mero ne mirtah be. Wê nexweşî mero çêj qehra re. Ev qa kes ev hestiyê kê ne vana? Çilo hatine kuştin di vir de? Ti hestiyê zaroka bîni, ê jina bîni, ê em temenmezin bîni, ê zilama bîni, ê jina bîni. Ew hestiyê ew şikeftek mezin, ev şikefta mezin e tija sê kurdan e. Bê rehm ew di wir de giş şewitandin, kuştin. Ev kî vê tiştî dibêje? Ev Zinar Silûpî di Qedrî Cemîl Paşa, ev navî herekî Zinar Silûpî, Qedrî Cemîl Paşayî ew di pirtûkek çêkê navê Bûyera Kurdî, El Qedîye El Kurdîye. Di vê pirtûkê de vî tiştî dibêje. Axakî di xurt serokê êlekê bi xurtayî ew jî tev Seyid Rida bû, wî jî Di aliyê xwe jî di wî jî tir şikenandin navî Smaîl Heqî Beg. Bi xurtayî Smaîl Heqî Beg tev li Seyid Riza bû. Tirka çi kir? Ne bes ev xelk kuştin. Yanî tirka dest bi şewatê kir. Gundê Kurda gişewitandin. Wek me got çandiniya wa gişewitand. Hetanî gi şewat çêdibû gi zarokin Kurda li wir bûn ew jî davêtin nav. Ez ji xwe re bine ji hovaniya wan kes wilo dike di tarîxa di wilo çênebûye. Evana ji ku hatine ez nizanim. Divê em lê bipirsin lêkolîn çêbibin ev psîkolojiya wan çawa ye. Ji bo carek di kes wek wan dernekeve. Ana jî wilo ne. Hîn wilo ne û xerabtir in jî. Lê çawa kirin Tirka dît ki Seyid Rida bi ser ketiye gi wele a baş Em fewadata pêr bikin, em guftugoyê pêr bikin, em bişînin du Seyid Rida bi xwe. Yanî Elp Dogan, General Elp Dogan şand du Seyid Rida nameyek cêr şand goya xî tu bi xwe wer. Me hevdu qeland. Hûn jî hatin kuştin, em jî hatin kuştin. Ka wer Erzincan, em ê li Erzincan, Kurdistana Bakur e. Ev şoreş gişt li Kurdistana Bakur e Dêrsim wana. Got wer Erzincan, em ê li hevdu rûnên. Û ser çawa çî we li cem we heb wek ce tim adet li cem wan. Em ê bidin we ê me li cem we heb em ê bidin we. Seyid Riza çû. Saeta giya wê de di cî de ew girtin. Pêncê meha Eylûnê sala 1937 Seyid Riza hat girtin. Nigî wî giya wê de Seyid Riza girtin. Û neqilandin Seyid Riza birin bajarekî di mehkeme kirin. Li wê de hukmê îdamê lê birîn. Hukmê îdamê Seyid Riza birîn û 11 kes pê re hevalî wî. Yek ji wana Rîsk, Rîsk ew jî kurê Şeyd Rida bû. Ew jî hukm kirin bi îdamê. Qember Axa, serokê êla Yûsifan û Seyid Hisên Axa, serokê êla Qureyşan. Hukmê îdamê li wan birîn. Ev hukmê îdamê dixwestin bi esabê wan jî bilîzin. Hukm kirin me got 5 Eylûlê hiştin mehekê yanî bo gelekî biezibin mehkûm bi îdam kengî bên îdamê bikin kengî tenfîz bibe kengî çawa bikin bi rastî yanî bi esabê wan dilîstin tezîbek bû eva jî bes Seyid Riza û hevalê xwe gişt ebeden tirs neket bîra wan de dihemilan digot kengî bên bera bên. Kengî bên me îdam bikin bera bên. Seyid Riza ew giya giya min wek Seyid Şêx Seîd ez giya min temenê xwe nî dawî ma zî heta kengî sax bim. Hema ji îro çêtir tune bera min di ber miletê min de îdam bikin miletê min zanibin gi min û ê min re karek ji miletê xwe re kirî gi rokê ji roja wê heqê me ji tirka bistînin wê mafê me ji wan tirka bistînin û wê têgihiştina wan jî çêbibe. Wa yek wê çêbe kanan dibêjin çima çima Seyid Riza Avalî wî kuştin, çima hestiyê Kurda şikefta de yî, wê rokê ji roja jî wê vê dîrokê bixwînin wa wek ana em vê dîrokê dixwînin lê tenfîza hukum kengî çêbû hukum tenfîz kirin Seyid Riza û 11 kes pê re û rîsk layê wî jî û ev Qember Axa û ev Seyid Hesên Axa 118 meha Çêriya paşî di Tişrînê Thanî sala 1937 an tenfîza hukum hukmê îdamê Seyid Riza û 11 kes hevalê wî û zarwî wî û çend êlên eşîra belê bi vî awayî guhdar û bînerên xweşewîst em giştin dawiya vê xelekê ta xelekeke din û şoreşeke dîtir di xêr û xweşê de bimînin.